Nûçe bi sponseriya FIB. Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro heştê meha yekê ye çarşeme dil bi xwîndara me ez ê bulteneke nûçen ji we re pêşkêş bikim heştê mehê ye heştê mehê ji bîr nekin heştê meha danzdan 2024 bûn dema ku serokê Sûriyê beş berê Beşar Esed reviya bû Mosko mehek di ser re derbas bû ser nûçe hene temaşe bikin. Dîmenên bombabarankirina xelkê sivîl li nêzîkî bendava Teşrîn ji aliyê Tirkiyê ve gihîştine Rûdawê. Hûn dibînin ev droneke Tirkiyeyê karwanê sivîlan bombabaran kirin, wî xelkî xelkê Rojavayê Kurdistanê berê xwe dabûne bendavê ji bo ku êrişan şermezar bikin. Droneke Tirkiye û bombabaran kirin bi kêmanî şeş kes bûne qurbanî. Desteya Seroketiya ENKS'ê li gel Serok Mesûd Barzanî civiya. Barzanî di wê civînê de tekkezî li ser yekrêziya Kurdî kir. Serokê Hilbijartî yê Amerîka Donald Trump dibêje wî ji Erdogan xwestibû ku êrişî Kurdên Sûriyê neke. Êriş nekir jî dibêje. Lê nizane wê heta kengî ew êriş raweste, dibêje Kurd û Tirk dijminên hev yên dîrokî ne. Subhî El Tufaylî yekemîn emîndarê giştî yê Hizbullaha Libnanê ye, ji hikûmeta Sûriyê dixwaze serê Kurdan bibire ji bo ku her tişt bi dawî were. Temaşevanên hêja dîmenên nû ji bendava Tişrînê gihîştine Rûdawê. Droneke Tirkiyê karwanê sivîlan ku ber bi bendava Tişrînê ve diçû bombebaran kir. Hûn ê bibînin çawa sivîl ji aliyê dronê ve têne bombebarankirin. HSD di daxuyaniyekê de got di encama wê bombebaranê de hejmarek welatiyên sivîl canê xwe ji dest dane. Hejmarek jî birîndar bûne. Ew karwan ji seranserê Rojavayê Kurdistanê diçû bendavê dibînin, bibînin. Ev drona Tirkiye dema ku wan sivîlan bombebaran dike. Ev kesên ku têne bombebarankirin berê xwe dabûne bendava Teşrînê ji bo ku êrişên çekdaran li ser wê bendavê şermezar bikin. Belê ev bû we dît çawa dron xelkê bombebaran dike. Sivîl bûn. Ji bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dabûne bendavê ji bo ku bêjin Êdî bombebaran nekin wê deverê û rê li ber çekdaran bigirin ji bo ku êrîşî bendava Tişrînê nekin. Şer û aloziyên li derdora wê derê yanî li derdora bendava Teşrînê berdewam dikin. Çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûrî vî kerwanê ku sivîlan bû li navçeyê bombebaran kir, xelk diçûne wê derê ji bo ku şermezar bikin. Wezîrê Çandiniyê yê Hikûmeta Sûriyê jî ji Rûdawê re got ku ew hewlên xwe didin ku bendav ji nakokiyan were dûr xistin. Çekdarên Artêşa Niştimanî ya girêdayî Tirkiyê li ser berdewamiya êrîşên xwe bo ser hêzên HSD'ê li navçeya Bendava Tişrînê û navçeyên din rijdin. Ji bo vê mebestê jî ew karwanên hêzan bi berdewamî ji navçeyên cuda ber û aniyên şer dibin. Êrîş, şer û pevçûnên navçeyê metirsiyeke mezin li ser bendava Tişrînê dirust dikin. Lewra Wezîrê Çandiniyê yê hikûmeta nû ya Sûriyê. Ji tora medyayî ya Rûdawê re got ku ew hewlên xwe didin ku bendavê ji nakokiyan dûr bigirin. Eger ziyan bigihîje vê bendavê dê bandora wê li ser bendava Feratê hebe. Rûbereke mezin ji gund, bajarok û zeviyên çandiniyê dê jêr av bibin û ji xizmetê derkevin. Lewma em hemû hewlên xwe didin di rêya Wezareta Derve û Rêveberiya Sûriyê re da ku em vê bendavê ji nakokiyan dûr bigirin. Şerê Artêşa Niştimanî li dijî hêzên HSD'ê bandoreke mezin li ser jiyana xelkê herêma Kobaniyê jî kiriye. Mesûd Mela Îsa, endamê serkirdayetiya Partiya Azadiya Kurdistanî ji Kobanî ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa encamên şer ên xirab li ser welatiyên herêmê kir. Bi rastî îro şerekî giran li diqewime Seda Tişrînê. Ewî şerî jî hiştî ku xelkê me yê Kobanê astengiya bibîne, tinebûna mazotê, nan, kehrebe, avê, tevî wî jî kelûpel pir biha ne ji ber Ew kel û perana ji gelekî dûr tê, cisrê Qereqozan jî li wir diqe şerek li wir diqewime, xelkê me ewailan îro derdora Kobanî, bajarê Kobanî Stengîkî dibînin. Li navçeya Til Temir jî ku çekdarên Artêşa Niştimanî hêzan ji bo wê navçeyê kom dikin û car bi car gundên navçeyê topbaran dikin, şervanên HSD'ê bi dronan pêgehên wan çekdaran û binkeyeke hêzên Tirkiyê bombebaran kirin. Hisên Omer, Rûdaw. Berî niha Encûmena Asayîşa Navdewletî civînek di derbarê rewşa Sûriyê de saz kir. Di wê civînê de nûnera Amerîka li encûmenê axaftinek pêşkêş kir, beşekî ji wê axaftinê tînin ser ekranê. As we have made clear, the United States. Me berê zelal kir, Amerîka piştgiriya proseya siyasî ya ku Sûrî wê bi rê ve dibin li gor biryara Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî 2254. Ev prose divê hikûmeteke giştî û berfireh encam bide ku rêzê li mafên mirovan û azadiyên sereke yên hemû Sûriyan bigire. Di nav de jin û civakên cuda yên Sûriyê. Proseya veguhêz ya ku hikûmeta Sûrî encam bide, divê her wiha gerentiyê bide ku materyalên bernameya çekên kîmawî bi awayekî ewle û giştî werin jinavbirin. Di bin çavdêriya navdewletî de. Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên din hewl didin ku van çekên kîmawî ji nav bibe. Di bernameya Sûriye ya kîmawî de em tekeziyê dikin ku divê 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 hikûmeta niha bi rêxistinên navdewletî re alîkar be ji bo xelkê xelkê ji wan metirsiyan dûr bixe. Divê aktorên sereke li Sûriyê de û rêxistinên rêxistinên civaka sivîl ku ewlehiya belgeyên xelkê biparêzin. Li Kerkûkê şer di navbera polîsan û hejmarek çekdarên nenaskirî de derket. Peyamnêrê Rûdawê Herdî Mihemed ji Kerkûkê li gel min e. Herdî ew şera kî bûne û ew çekdarên nenas û şer çima çêbûye? Encam çi ne? بەڵێ سڵاوتانەی بە دل بەخوێن لە گەڕەکی شۆرا و کەمێک لەمەو بەرتەقەیەکی زۆر ڕوویدا لە نێوان گروپێکی چەکدار لەگەڵ هێزێکی ئەمنی سەر بە دەستگای ئاسایشی نیشتمانی عراقی دروست ئەو شوێنەی کە شەڕەکە لێ ڕوویدا یعنی لە جوسایدی شۆراوە دەڕات بەرەو. مزگەوتی گەورەی شۆراو کە پێشنوێژ و وتارخوێنی مزگەوتەکە دکتۆر ئەحمەد کەرکوشی ئەندامی ئەنجومەنی پارێزگای کەرکوک ینی لەوێ ئەوەی کە زانیاریە من کۆم کرێتەوە لەسەر ئەم ڕووداوە دوو کەس هەبوونە کە ینی گومانی ئەویان لێکراوە کە بازرگانی مادەی هۆشبەر بن دیارە هێزێکی سەر بە ئاسایشی نیشتیمانی چاودێری کردوون و دواتر کەوتۆتە دوایان بە دوایانەوە بۆ تاو کاتێک کە خۆیان کردۆتە نێو گەڕەکی شۆراوە لە ئەنجامی ینی تەقەکردن لە چەکدارەکان بەپێی زانیارەکان کە دەست من کەوتووە هەردوو چەکدارەکە بریندار بوونە برین یەکێکیان سەختە بەڵام یەکێکیان برینەکەی دەگوترێت برینێکی هێندە قورس نییە و ئەوانیش دیارە تەقەیان لە هێزە ئەمنیەکە کردووە. یەکێک لە ئەندامانی هێزە ئەمنیەکان کە سەر بە ئاسایشی نیشتیمانین ئەویش بریندار بووە کە دەگوترێت ئەفسەرێکە. ئێستا دەیبینن هێزێکی ئەمنی. قوربان تۆ لەوێوە بووی شوێنی ڕووداوەکە بووی؟ چی هەیە چی باشە دیارە کەسێک لێرێ بەڵام نەویست قسە بکە. هێزی ئەمنی زۆر هاتنە شوێنی ڕووداوەکە لێرە لێکۆڵینەوە لەبارەی ڕووداوەکەوە دەکرێت تا ئێستا و گومانی کە لای هێزە ئەمنیەکانە یاخود بەڵگە لای دەزگای ئاسایشی نیشتمانیە کە ئەمانە بازرگانی مادەی هۆشبرن و پێشتر چاودێری کراون، زانیاری هەواڵگریان لەسەر کۆکراوەتەوە، کراونەتە ئامانج دوای ئەوەی کە ڕایان کردووە هەڵهاتوون بەرەو ئەم ئەم شوێنە لێرە تەقەیان لێکراوە گوتم هەردووکیان بریندار بوون و تا ئەنجامی تەقکردنەکانە کەسێکش لە یاخود ئەفسەرێک لە دەزگای ئاسایشی نیشتیمانی کە دەوترێت بریندار بوو ڕەوانەی نەخۆشخانە کراون ئێستەشی لەگەڵدا بێت. هێزە ئەمنیەکان یانی هەر دەچنە شوێنی ڕووداوەکە، بەڵام گوتم دۆخەکە ئاسایی بۆتەوە، تەقەکردن نەماوە، ئەوەی کە ماوە تەنیا لێکۆڵینەوەی هێزە ئەمنیەکان و بڵاوبوونەوەی هێزی ئەمنیە لە شوێنی ڕووداوەکە لە هێزی جیاواز هەم لە هێزی پۆلیسی فریاکەوتن ئامادە و پۆلیسی بنکەی ڕەحیماوە و لەگەڵ هێزەکانی سەر بە ئاسایشی نیشتمانی و بەرەنگاربوونەوەی مادەی هۆشبەرش بێگومان. سپاس پەیامنێرێ رووداوێ هەردی محەمەد ji Kerkûkê. Serokê Hilbijartî yê Amerîka Donald Trump li ser Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê çi got? Got, Dema ku Erdogan dest pê kir êrişî Kurdên Sûriyê bike, wî ji Serokkomarê Tirkiyê Erdogan xwest şerê Kurdan neke û dev ji wan berde. Trump dibêje, piştî axaftina wî Erdogan êriş nekir. Êrişa xwe rawestand lê ew nizane wê heta kengî ew êriş raweste. Dibêje ji ber ku Kurd û Tirk dijminê hev yên dîrokî ne. Trump got Erdogan hevalê wî ye, dostê wî ye, rêzê lê digire, kesekî zîrek e û bi nav û şêweyên cuda xelk şande nava Sûriyê û dest danî beşekî ji wî welatî. Serokê Amerîka Trump eşkere kir û got, Tirkiye 2000 sal in li pey Sûriyê ye. Gelek kes bi nav û rengên cuda derbasî nava wî welatî kirine. Hûn dizanin dema berî niha Trump serokê Amerîkayê bû, Amerîka bû gelek pirsgirêkên cidî di navbera wî û Tirkiyê de derketibûn. Turkey's been after that country in different names and different forms and shapes for 2000 years. Tirkiye 2000 sal in li dû Sûriyê ye bi nav û awayên cuda. Ew kes çûn nava wê jî. Li Tirkiyê ve çûn. Serok Erdogan hevalê min e, kêfa min ji wî re tê. Ez bawer im ku ew jî rêz li min digire. Ew kesekî ku terka hin kesên diyarkirî kiriye. Piştî ku min daxwaz jê kir. Ew jî dizanin ku ez behsa çi dikim. Kurd in. Nizanim wê heta kengî ev tişt berdewam bike. Ji ber ku Kurd û Tirk dijminên siruştî yên hev in, rihê wan ji hev diçe. Lê Erdogan niha ew tişt nekiriye. Her wiha berê jî nekiriye. Dema ku dest pê kir min jê re got ji kerema xwe vê yekê neke. Wî jî nekir. Eger em li Sûriyê temaşe bikin Rûsya û Îran hatibûn bihêzkirin. Her wiha Erdogan jî kesek gelekî zîrek e. Xelk bi nav û awayên cuda şand Sûriyê. People in there through different forms and different names and they went in and they took over and that's the way it is. And that's going to all end. And we have a great military. I defeated ISIS, as you know. We were in no wars. I just finished a couple. Artêşeke me ya nayab heye. Weke hûn dizanin min DAIŞ têk şikand. Em di ti şerî de beşdar nebûn. Em dûrî şer bûn. Leşkerên me Sûriye û Tirkiye diparast. Em di navbera wan de bûn. 5000 serbazên me hebûn. Em di navbera du artêşan de bûn. Yek 300 hezar kes bûn, yê din jî 500 heta 600 hezar kes bûn ku di amadebaşiyê de bûn. 5000 leşkerên me di navbera wan de bûn. Wî cenêralî ji min re got. Ne baş e seydayê min ne baş e. Min ji leşkerên xwe vekişand. Hûn dizanin çi bû? Tiştek nebû. Rexne li min kirin. Lê ya rast min kir. Min jiyana 5000 leşkeran parast. Me karekî mezin kir û karên baştir jî dikin. Ji ber ku niha em xwedî ezmûneke baş in û xelk hene ku dikarin pişta me ku dikarin pişt bi me ve girê bidin. And I took them out. And you know what happened? Nothing. I got criticized. I saved 5,000 lives actually. Partî û aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê civînên xwe berdewam dikin, mijara Sûriya piştî Esed gotûbêj dikin, ew dikarin çi bikin ji bo ku Kurd bigihên mafên xwe, behs behsa yekîtiya Kurdan û amadekirina şandeke hevbeş e ku biçin Şamê û û bi rêveberiya nû ya Sûriyê re danûstandinan bikin û û mafê Kurdan li Sûriyê garantî bikin. Li Girkêlegê Partiya Pêşverû û Partiya El Wehdê bi hev re semînerek amade kirine û hejmarek kesayetiyên Kurd û xelkê tê de beşdar bûn. Di wê semînerê de jî nerînên xwe tînin ziman û ji aliyên siyasî yên Kurdî daxwaz dikin ku nakokiyên xwe deynin aliyekî û helwesta xwe bikin yek. Li bajarokê Girkêlegê yê Cizîra Rojavayê Kurdistanê di semînarekê de du mijarên sereke yên rojevê hatin gotûbêjkirin. Yekem, rewşa Sûriyê di deman ha û paşerojê de. Duyem, rewşa gelê Kurd li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û erkên tevgera siyasî ya gelê Kurd li wê derê. Ême wek her du partî em dibînin ku Sûriyek nenavendî be, demokratî be, di aliyê kurdî de jî wilo jî divê di destûra Sûriyê de mafê kurd bi cî bibe wek hebûna wî wek miletekî. Yek di do zimanî wî zimanekî fermî li Sûriye de, sisê taybetmendiya wî netewî di hundirê yanî deverê wî de ew karibe xwe bi rê bibe, ew renga wê çaxê girêdayî bi rengekî di Şam û nav xelkê Sûriye de li ser îtîfaq bibe. Ême em di wê alî de lê wilo jî em yanî pabendê ku bi sibe eger yekrêziya Kurdî li ser çi nirxê bike îtîfaqê em ê berevanî bi ber dîtina xwe bikin lê taliyê bên çi em ê karibin bi hev re yanî bi wê nerîna ku hevbeş em ê pê girêdayî bin xwediyê wê ne. Girê Spî û Serêkaniyê. Serkirdeyê Partiya Yekîtî Mistefa Meşayix ji Rûdawê re ragihand, wan xwestiye bibine hokareke erênî ji bo pêkanîna guşarekê li ser tevgera siyasî ya Kurdî bi mebesta gihiştina bi yekhelwestiya aliyê Kurdî. Biryar li cem me li nav her du partiya de, Partiya Yekîtiya Demokrat û Partiya Pêşverû me xwest û lo em bibine amilek zext çê dibin hem li me her du partiya dîtinin kirin bi etrafê Kurdî re çi PYD çi PNK çi ENKSê lê me xwest ji bo ev zext xurttir bibe em tevlî nav milet dibin û me daxwaz ji milet kiriye ku em tev de bi bi yek quwetê em dextê li tevgera siyasî bikin ku karibin ser tawlekê ron û dan û standinekê pevre bikin ji bo helwesta xwe bixine yek, mewqifê xwe yê siyasî bixine yek, rêvegereke xwe yê siyasî pevre ava bikin. Tenê ma. Serkirdeyekî Partiya Pêşverû jî ragihand ku di vê qonaxa hestiyar de tê xwestin Kurd yekhelwestiya xwe pêk bînin. Em bi rastî tê xwestin em Kurd berê xwe bidine hev, em li hev rûnin, em hev qebûl bikin, em li ser pelikek siyasî îtîfaq bikin wek dîtina Kurd ji bo Sûriya çi ye, ji bo mafê Kurd di Sûriya de çi ye û hebûna Kurd, mafê Kurd di destûra Sûrî de bê bicîkirin. Wilo jî ev partiyên siyasî, tevgera siyasî danûstandin û kar û neşat divê çawa li hev digerin, ji bo wilo jî di vê qonaxê de kongra kenekê, kongrek ji bo Kurdê Sûriya wek pêşkêş kiriye, dixwaze wek proje civat çêbûne, civatek do çêbûne, komîtek amadekar ji bo vê kongrî çêbûye û di civatê de jî hatiye tekezkirin divê Tevgera siyasî her kes cihê xwe di komîta amadekar ji bo vî kongrî bigirê. Her wiha em bi xêr hatine. Roja Sêşemê heftê Çileya 2025 an li bajarokê Girkêlegê bi vexwendin û birêvebirina Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê û Partiya El Wehde ya Kurdî li Sûriyê Yekîtî ku her du li derveyê ENKS û PYNK'ê ne. Bi amadebûna hejmareke gelek ji welatî rewşenbîr û siyasetmedaran semînar hate pêşkêşkirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Şandeke Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê li gel Serok Mesûd Barzanî civiya. Şanda ENKS'ê ji Mihemed Îsmaîl, Silêman Oso, Fêsel Yûsif, Fesla Yûsif û Nîmet Dawûd pêk hat. Li kêleka Serok Barzanî jî Azad Berwarî û Doktor Hemîd Derbendî hebûn. Doktor Hemîd Derbendî berpirsê dosya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ye li Seroketiya Herêma Kurdistanê. Di civînê de pêşhateyên dawiyê yên Sûriyê piştî ketina rejîma Beşar Esed hatine gotûbêjkirin. Her wiha Serok Barzanî li ser yekrêziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê îsrar kiriye, tekez kiriye. Serok Barzanî ji nêzik ve rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê dişopîne û bi berdewamî jî piştgiriya wan dike. Feysel Yûsif berdevkê Encûmena Kurdî ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e ku di civînê de beşdar bû kek Feysel Xêrotî. Min behsa hinek tiştan kir ji nava civîna we lê bi rastî we û Serok Barzanî hûn çiqasî ez dixwazim bizam hûn çiqasî man Civîna we çiqas dirêj kir we bêhtir behsa çi kir? Ez dixwazim bêjim demek jê re yanî nebû girêdayî bû heta ku me tiştê ku cenabî ji me re got û tiştê me jî jê re got guhdarî kir. Civîn ser daxwazê wî bû. Aha wî hûn xwestin? Civîn ser daxwazê wî bû. Piştî ev qunaxa nû di Sûriya de piştî Beşar el Esed û Behs Careyeke mîne me dibînê. Berê têkiliyê me û ê berpirsê melef û ew hey bes ewî xwest guhdariyê li me bike. Ev pêşhatê ku hey di Rojhilata Navîn timamî de û devera me Sûrî ji xwe ne hindik bû. Xwest guhdariyê bike çi heye me jê re got nerîna xwe tiştê ku îro piştî Esed heye yanî meselê desthilatek nû li Şamê çêbûye û ew tiştê heyî me jê re Şerh kir, gotûbêj kir. Bi qasî wê jî meseleyê kurdî guhdarî li me kir. Yanî çi li deverê we heye, çi dibê ew nakokî. Ez pêwîst e bê gotin her qonaxekî ku Sûrî tê re derbas bûye şoreşa Sûrî 2011 û vir de cenabê wî ne her wextê xwestiye yanî hêzên kurdî bibînê. 2011 encûmen çêbû. Di heyva deha de, di heyva yazdeha de Kurdin derve û ê Emîndariya Giştî û timam carek dî li Hewlêrê û guhdarî li wa kir û xwest bibêje pêwistiyê we çi ne, ez ê piştgirtina we bikim û yek helwestek tekezî li ser kir. Qasî wê 2012 Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD'ê lev rûnand bi navê Encûmena Gelê Rojava û yek helwestek çêkir. Her wextî qonaxekî gotê re derbas bû heta 2013, 2014 wextî meseleyê Kobanê çêbûn careke dîtirê got pêwîstiyek wiha heye bi yek helwestekê. Û hûn zanin jî piştî wê pêşmerge jî çûn Kobanê. Piştî wê jî yanî piştî got têk çûn ew levkirin ne ji aliyê me wek encûmen her wextî jî tekezî li ser wê yek helwestê dikir cara got me dî û mixabiniya xwe da nîşandan got çima têk çûne. Vê vê carê ke Îro jî tekeziyê vê carê baş e. We behsa wê yekê kir ku hûn ê çawa hûn û aliyên din li hev werin yanî Serok Barzanî wê çi rolê di wî warî de bilîze? Ê wî ji aliyê me de yanî weke dibêje em wek leyanekî Peywendiyê me û têkiliyê me û piştgêrê me her ew e yanî û nerîna wî ji me re gelek giring e yanî berê jî me neda yanî nesekinandiye diyaloga xwe û helwesta me bi nisbet mesela yek helwesta kurdî. Îro jî wextê tekeziyê li ser dike dibêjê bercewendê we tê de ne wek miletê kurd ku yek rêziyek hebe ne tenê yek helwest yek rêzî û nerînek wê kurdî hebê bi diyalogê hûn karirbin va nakokiyê xwe çareser bikin. Ew amade ye di çareserkirina wan nakokiyan de beşdar bibe kek Fêsel? Ez dixwazim bibêjim ewîna yanî giha yanî bi nisbet me wek encûmen me her têkilî jê qut nekirin û ewî têkilî ji miletê kurd li Sûriye û piştgirtina wan e her wextê kiriye. Îro ew wextê ji me re dibêje û tekeziyê li ser dike. Tiştekî giring e yanî ne yanî ema mesela tiştê gava ku ew bavêjê bi nisbet wê meselê dorekê dor leyîzandiye yanî gelek cara dor leyîzandiye. Lê kafiye îro di vê astê de jî gelkî tekeziyê li ser dike ku divê em pevre bin. Îro jî Amerîkan tê de ne, Ewropî tê de ne, reya amî Kurdî tê de ye. Lê cenabî dibêje ez piştgirtina we dikim ya Tiştê diyaloga ku hûn dixwazin berjewendê miletê we tê de tiştekî baş e. Baş e. Kek Feysel tiştekî din. Ew ê li gel aliyê din jî bicive? Mesela li gel PYD'ê, li gel PYNK'ê û partiyên Rêveberiya Xweser? Wextê ew cenabî diştexilê nabê ez piştgirtina encûmenê dikim. Dibêje ez piştgirtina gelê Kurd û qediya Kurdî dikim. Dibêje hûn Kurd bi yek helwestê bin ji bo hûn karibin têkiliyê pêkhatê Sûrî timamî re bikin û rêveberiya nû jî. Em ew ê bi aliyê dî re kê ya nakê? Ez dixwazim bibêjim ne tenê bi wî tenê ve girêdaye. Sê levkirin ewî kirin. Hege ne çar û pênc û heta îro jî diragirê. Girek aliyê dî jî ji aliyê wa ve yanî tiştê ku kirî yanî ew jî ji aliyê xwe ve yanî hinekî di vê meselê de arîkar bin. Baş. Niha hûn û Mezlûm Ebdî gihîştine ku derê? Wellahî Ez mesela dixwazim tiştê nû bibîsim Ne kak tiştê Feysel. nû ji te re bibêjim Tiştê nû ez dixwazim kak bibîsim. Dilxwîn. Yanî em û Mezlûm Ebdê gihan yanî bi çavdêriya Amerîkana û û tedexula wa û ya Ewropiya û ewî jî xwest. Em çûn me ew dît. Me dît û belkî we me ser danûstandin kir. Tiştê xwe me jê re gotin yanî ew tiştê ku berê eva ku îro alem ser disekinê nerîna kurdî hevbeş û nek dibê kongir û niza çawa. Wela nerîna kurdî hevbeş ji 2012 ve li cem me wek encûmen heye ew e. Me neguherandiye. Ya kurdî hevbeş heta kongreyê çara jî ê ku me çêkir berî du sala heye ew e. Me jê re dîsa jî got ew nerîn ew lêvegera kurdî ew a ku îro dibêjin şandek çêdibê Divê çêpê me lê lêvegera kurdî ew ya ku wek dibêjî li ava dibê ser nerîna kurdî hevbeş û merceiya kurdî ya çar çûn ya deh çûn ji wê lêvegerê çûn. Ya giringî ew e. Me jê re got hinek ê nexuyayî hene yanî ew ê girtiyê got yanî nexuyayî ji 2012 ve her wextî me jê re got hinek meselê berê jî me dubare kirin û berî çar sala gerek ev rengê got îro em giha yanî di asteke dî de bane. Dîsa yanî me jê re got yanî îro jî pirsgirêkek heye. Mesela Tirk îro nadine paş yanî mesela dibin in wala mesela PKK ew ne meselek me ye ew ne yanî ew meselek Tirka ye. Hûn karibin em karibin bi hevdû re îro deverê xwe biparêzin. Me jî yanî da nîşandan bi hebûna Amerîkana û Fransiya û bi zelalî me jê re got. Yanî guhdarî kir û got yanî em ê carek dîtirê vê meselê gotûbêj bikin li bi hevdû re û vê meselê em ê behs kin. Piştî wê em Amerîkana û Fransiya dibînin û hê heta niha hevdîtina di duayî ku lazim e çêbibe hê heta niha çênebû. Wê kengî çêbibe hevdîtina we? Li cem me yanî weke dibêjê girêdayî ye, weke dibêjê bi hinek tiştê ku berê me xwestî û hinek ecwa yanî girtiyek do hebûn berdan û ew hinek ewdayê dîtirê hene girêdayî ne pêşhatê ku di hundirê Sûriya de çêdibe lê em dixwazin cewek wilo çêbibe cewekî ku bira em karibin tê de lev rûnin yanî her wextî me gotiye ew bingehê ku berê me kirî bi hevdû re me lev kirî em carek dî nema lê divegerin carek dîtirê lêvegera kurdî bilind li cem me cihê rêzgirtinê ewa ku me lev kirî hinek meselê dîtirê mênin di got û bê. Ez berpirsekî bilind yê encûmenê dibînim, her xelk ji min re dibêje Dilbixwîn vê pirsê jê bike. Bi rastî ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Berdevkê encûmenê yî. Hûn ê di nava îtîlafê de bimînin yan hûn ê ji îtîlafê derkevin kek Feysel? Ya ez dixwazim bêjim ji Rodaw re û ji xelkê me timamî re. Biryara me em ê bi serê xwe bişixulin tiştê berjewendê miletê me tê de. Yanî ewa bi îtîlafê re. Mesela îtîlafê îro îtîlaf çêbû di 2012 de îtîlaf çêbû ji bo rewxandina rejîm. Îro rejîm nema. Û hingî jî me levkirinek bi îtîlafê re kir. Belkî ne hindik bû yanî wesîqa ku me bi wan re îmze kirî îtîraf bi mafê miletê Kurd û lanîna siyaseta. Îro jî yanî ew îtîlaf ew bingeha ku me bi wan re kirî pê dikin baş e û em jî em weke dibêjê Sûriyek Demokratî em dibêjin em amade ne em pevdû re ava bikin. Lê biryara me wek encûmen em ê karê xwe bikin û seranserî Sûriya li Şamê û pêkhata timamî re. Min bersiva xwe nestand bi rastî. Hûn ê di îtîlafê de bimînin yan hûn ê derkevin? Ew dimênê rojê tê û karê me wek encûmen ji ber ku girêdayî ye ev nav encûmenê ve Tevlîbûna me di nav çarçewa de girêdayê bi encûmenê û derketina wê jî bi piraniya du tilta heger bê û em vê meseleyê behs bikin. Lê ez dixwazim vê wek endamekî encûmenê ji te re bêjim. Nebûye îro pirsgirêkek ewa ku îro heke bên û arîkariyê bi me re bikin ew jî û xeyrî wa jî çima ne? Lê ema ya me ya Kurdî, helwesta me Kurdî, daxwazê me Kurdî em ê bi zelalî Baş e. Daxwazên Kurdî kek Feysel Yûsif hûn çi dixwazin? Konkret yanî zelal. Hûn ji bo Kurdê Rojavayê Kurdistanê, Kurdê Sûriyê, Kurdistana Sûriyê çi dixwazin? Belê em wek ne ya ew nerîn ne ya Encûmena Niştîmanî Kurdî tenê em xwediyê nerîna Kurdî hevbeş in. Sûriyek dîmoqratî, gelek netew gelek ol, fîdralî, Federalî. Fîdralî mafê miletê me tê de parastî bê. Aha. Wek miletekî ku mafê xwe di destûrê Sûriya de grantî We bi Mezlûm Ebdî re behsa federalî kir? Her wextî Mezlûm Ebdê zanî ew nerîne hevbeşî ku bi haziriya Amerîkan em xirab in. Hingî William Robeck got ez encamê wê levkirinê jî em ê grantiyê bidin. Tê de hatiye no Sûriyek fîdralî Sûriyek eva ku niha min ji te re got nifsa nerînê me Baş. Behsa kongreyeke niştimanî berfereh ya Kurdî tê kirin. Tiştekî cidî ye ev? Êma em dibînin berî her tiştî yanî tune ku kî wextê ez ji te re dibêjim nerîna kurdî ya hevbeş em xwedî ne jê re, aliyê dî jî imze kiriye li ser. Peyanekê jî tefahumatê ê 2020 û berî wê jî ê 2012 ew ne em jê xilasbûyîne. Ne yanî nerîna kurdî hevbeş em jê xilasbûyîne. Lê vegera kurdî em jê xilasbûyîne. Ne hewceyê careke dîtirê em tiştine nû daxine meydanê heger kongir ya xeyrî wî. Wextê ku em karibin va mesela lev kin, teqdîra me heta lêvegera kurdî me gotiye 140 encûmen 140 aliyê dî peyaneke 110 her yekî êdî tirê kes namînê tê derve. Berê jî kesê ser xwe di encûmenê de ne bi aliyê dî re ne. Ez dibêjim wê wê zûtir bi kar were. Baş e. Tiştekî din. Meselen hûn behsa hinek girtiyên xwe dikin. Baş e. Ew kesên we yên girtî Bi rastî li cem rêveberiya xweser girtî ne yan hinek hene wenda ne ne li cem rêveberiyê ne jî? Yanî heger me zanîbane di wextê wê de li cem kê ne? Mesela Behzad Dursun heye ne? Heger me zanîbane li cem kê ne? Me yî ne hewceyî gotibane ji ber ku evê rêvebiriyê destê xwe danî ew bûn ê ku parastinê û ê ku rê girtin ku xeyrî wa pê ve kesek divê parastinê nekê. Ser wî esasî em dibêjin di deverê wa de, di cihê wa de, cihê wa yanî divê ew çarenûsa wa bidine nîşandan. 2012an, sêzdan tu zanî fewdayeke mezin hebû wê demê rêveberiya ku tu îro dibînî tune bûn. YPGya ku tu îro dibînî tune bû. HSDya ku tu îro dibînî tune bû. Fewda hebû gelek wenda bûn. Ez dixwazim hûn 100% zanin ku ew li cem rêveberî girtîne yan jî rêveberî ew biribûn? Gotina rêveberî 2014 hatin diyarkirin bes berî rêveberiyê hebû yanî hala leşkerî û YBK û parastin û ewna ê ku destê xwe danîbûne ser ew bûn. Ê ku yanî digotin em deverê timamî diparêzin. Ema 100% heger me dî me zanîba 100% em ê bêjin yanî 100% filan ew birin wilo bû. Lê tiştê navnîşanê heyî li cem me ê xelkê mentiqê dibêje erê ew in. Çûn û hatina we li Qamişlo rehet e. Ti problem û pirsgirêkên we tune yanî hûn rastî êrişan nayên wek berê. Na. Ew ew sekinî. Yanî ev na yanî wek bê rê vekirî û em çin û tên. Na na me bes em li ofîsên we te dî berê dihatin. Na na ev demeke ev demeke ofîsê me jî û em karê xwe jî serbest in. Gelekî spas. Her demê sohbeta bi te re xweş e. Berdevkê Encûmena Kurdî ENKS Fêsel Yûsif. Mala te ava. Gelekî spas. Berdevkê Fermandariya Odaya Operasyonên Başûr ku hêza Druziyan e, Nesîm Ebû Hurre ew dibêje ji biryara hilweşandina grûpên çekdar ne razî ye û wan xwe baş amade kirine, amade ne, xwe rêkxistin kirine weke taybetmendiya xwe biçin nava Wezareta Berevanî yan jî biçin nava artêşê. Ji aliyê xwe ve fermandarê yekîneyekê di nava odeya operasyonên Siwêda de Şêx Merwan Rezzaq jî dibêje, Desthilata Şamê nikare rewatiya xwe, şer'iyeta xwe li ser wan ferz bike. Dibêje desthilata Şamê niha tune ku bikaribe Siwêda bi rê ve bibe. Fermandariya Odeya Operasyonên Başûr e li parêzgeha Der'a ya Başûrê Sûriyê. Dixwazin ew hêzên ku saz kirine di çarçoveyeke baştir rêxistinî de berdewam bin. Mewzû hel el-fesail ana. Em ji biryara hilweşandina grûpên çekdar nerazî ne. Em diçin nav Wezareta Berevaniyê wek yekîneyekê. Êdî çima divê grûpên çekdar nemînin? Ev grûp bi başî hatin sazkirin. Afserên me yên lêhatî hene. Em diçin nav wezaretê lê grûpan hilnaweşînin. Ev fermandarî ji grûpên çekdar ên parêzgehên Swêda, Der'a û Quneytrayê pêk hatine. Piraniya Swêdayê di bin destê Durziyan de ye. Durziyan amadebûna xwe bo çûna nav Wezareta Berevaniyê anîne ziman, lê tekeziyê li misogerkirina ewlehî, kultur, bîr û bawerî û desthilata xwe li wan navçeyên ku li wan dimînin dikin. Di vê derbarê de jî fermandarekî wan bo Rûdawê axivî. أن لا تقبل السلطة في دمشق أن تفرض علينا. Desthilata Şamê nikare rewatiya xwe li ser me ferz bike. Desthilata wan nîne. Em azad in û nîştimanperwer in. Kes nikare li ser mijara nîştimanperweriyê hevrikiyê li gel me bike. Me destê hevkariyê li gel Şamê dirêj kiriye. Ew desthilata niha li Şamê ye, em dizanin di dema berê de çi bû û ji ku derê hatiye û çi kiriye. Li Sûriyê nêzîka 700,000 durzî dimînin û zêdeyî 7000 çekdarên wan jî hene. Çi me nivîsandiye? Fitnecî. Fitneciyekî gelekî mezin e ev kesê ku hûn li ser vîdeo li ekranê dibînin. Navê wî çi ye? Subhî El Tufeylî ye. Berî behsa wî bikim vê ji we re bêjim hinek mirov hene temaşevanên hêja mar in mar. Yanî tu nizanî kengî çawa bi te vedidê. Di şiklê xwe de Pir bêdeng in, aram in, muhterem in, birêz in, wiha xuya dikin. Lê mar in yanî bi rastî. Yek ji wan maran ev Subhî El Tufeylî ye. Yekemîn emîndarê giştî ya Hizbullaha Libnanê ye. Je'r ji devê wî dibare. Fitneciyekî reqem yek e. Ji berpirsên Sûrê çi dixwaze? Binêrin. Dibêje serê Kurdan bibirin. Kurdan dişibîne serê mar. Dibêje eger we serê mar birî, Wê demê her tişt bi dawî dibe. Yanî fitneyeke wiha di nava xelkê de çêdike ku bi rastî piştî wê êdî fitne nayên. Ka binêrin fitnecî Tufeylî çi dibêje? Ismahu li huna aqul li Sûriye. Rê bidine min li vir ji Sûriyê re bibêjim. Serê marê Kurd bibirin. Serê marê Kurd bibirin. Eger serê marê Kurd hate birîn, her tişt dê bi dawî bibe li Sûriyê. Li Swêdayê û xeynî Swêdayê jî ev dengên ne tişt dê winda bibin. Doh piştî mehekê ji rawestandinê geştên ezmanî yên navdewletî li balafirxaneya Şamê dest pê kirin. Piştî 13 salan yekemîn balafira Qeterî ji Dewha firiya gihîşte Şamê hejmarek welatiyên Sûrî tê de bûn stran gotin. Irfa rasek foq ente Sûrî hur yanî serê xwe bilind bike edî tu Sûriyekî azad î. Di heman geştê de Wê heman yanî di heman demê de geştên di navbera Hewlêr û Şamê de jî êdî dest pê kirine. Firokeyekê hêla asmanî ya Sûrî li Firokexaneya Navdewletî ya Şamê ji bo yekem geşta derve tê amadekirin. Biryar e ber bi bajarê Şarîqeyê Îmaratê ve bifire. Ev yek jî Piştî mehek ji rawestana geştan, ji ber hilweşandina rejîma Beşar Esed di heştî Kanûna 2024 an de bi destê Desteya Tehrîr Şam. Piştî 13 sal yekem firokeya Qeterî ji Dewheyê gihişt Şamê ku hejmarek welatiyên Sûriyeyî hilgirtibû. Bi alaya nû, bi coş û kêfxweşî û bi dirûşma Sûriye bihişt e pê li axa xwe kirin. Biryar e her vê hefteyê geştên asmanî yên di navbera Hewlêr û Şamê de dest pê bikin. Lê kompanyayên Herêma Kurdistanê li ser xalekê nîgeran in. Xoşbextane ئەمڕۆ هەواڵێکمان پێگەیشت کە لە بۆ دەی یەک ئینشاڵا کۆمپانیای ئەژنیحەت الشام بۆ دیمەشق یەکەم flight دەست پێ دەکاتەوە بۆ دیمەشق. ئەوەی کە زیاتر دەمەوێ با بڵێم تەرکیزی بخەمە سەر ئەوەیە کە ئێستا لە ئێستادا لە بۆ هاوڵاتیە سوورییەکان ڤیزەی کوردستان ڕاوەستاوە. ئەوە تەئسیرێکی زۆری دەبێتن لە بۆ ئەو ڕاستە okay airline دەکاتەوە بەڵام ئەگەر ئەو ڤیزە نەبێ airline ناتوانێتن بەردەوام بێ لە کارەکانی. Kompanya her wiha bi hêvî ne êdî hêdî hêdî xelkê Herêma Kurdistanê jî bi armanca geştê berê xwe bidin Sûriyê. Ji adara sala borî ve vîzeya Herêma Kurdistanê ji bo kesên xwedî pasaporta Sûriyeyê hatiye rawestandin. Tenê kesên ku berê hatine Herêma Kurdistanê û mafê rûniştinê wergirtine dikarin vîzeyê werbigirin û geştê bikin. Di 13 salên şerê Sûriyê de hejmareke mezin ji xelkê koçber bûn. Ji ber şer, bombabaranê, topbaranê xelk neçar bûn ji cihê xwe, ji warê xwe, ji mala xwe koçber bibin. Derdora heft milyon kes di nava Sûriyê de koçber bûne. Bêhtirî şeş milyon kes penaberî derveyî Sûrî bûne. 140 hezar avahî hatine rûxandin, wêran bûne. Di nav de 3000 dibistan hene ku êdî bi kêrî bikaranînê ji bo xwendinê nayên. Piştî rûxandina rejîma Beşar Esed niha xelkê koçber hêdî hêdî vedigerine cihê xwe. Tevî ku mala gelek koçberan wêran bûye, rûxaye jî lê dîsa bi vegera xwe kêfxweş in. Hevkarê me li Şamê Hafiz Tereman rewşa koçberên vegeriyayî şopand, raportek amade kiriye û lê temaşe bikin. Piştî derbasbûna bêhtir ji heft demjimêran, Polman gihîşte garaja Herestayê. Bi xwe re bêhtir ji 50 malbatên bi temen ên ku bi darê zorê hatibûn koçberkirin ji bo bêhtir ji neh salan ji aliyê rejîma Sûriyê ya rûxiyayî ve. Malbata Apê Useme yek ji wan malbatan bû ku bi zorê ji cih û warê xwe hatibûn koçberkirin. Îro vedigere û bi xwe re Bîranînên xwe yên berê rakirine ku bandoreke mezin li wî kirine. Spas ji Xwedê re, dema ez derketim ez ne bi hestekî xirab derketim. Ez serbilind derketim û serbilindtir vegeriyam. Spas ji Xwedê re weke xewnekê bû. Di deh danzdeh rojan de me tevahiya Sûriyê rizgar kir. Me gelekî bêriya cihê xwe kiribû. Tevî ku rêya me dûr bû, lê ez pê hesiyam deh xulek bûn. Li gor rêyên ku me li wir dibirîn di navbera çiyayan de. Em di stargehekê de rûniştibûn, dûr ji hemû vê navçeyê. Bêhna gundê me û bêhna Şama me naskirî ye. Yasmîna Şamê li tevahiya cîhanê navdar e. Piraniya van pîr û kalan di şert û mercên zehmet de dijiyan, dûr ji mal û milkên xwe. Hin kes ji wan niha bê mal in, piştî ku malên wan hatin rûxandin ji encama topbarana rejîma berê ve. Hin em tiştekî nizanin, lê em dizanin ku hemû wêran bûye. Ji dema em li vir bûne de, avahiyeke min heye. Xanî bi zevî re rast bûye, lê avahî hin gelek kar jê re divê. Erê wele. Wiha ji min re gotin. Hin em nizanîn Xwedê çawa dike. Xwedê ji we razî be. Mirovên bi temen di kêlîne hestiyar re derbas bûn. Dema ku wan malbatên xwe dîtin, piştî gelek sal ji dûrketinê. Rêxistina Vejandina Hêviyê bi destpêşxeriyekê rabû ji bo piştevaniya civakê. û vejandina hêviyê di dilê xelkê de. Koçber rastî gelek zehmetiyan tên dema ku vedigerin cihûwarên xwe. Îro rêxistina vejandina hêviyê 50 malbat ji deverên koçberiyê vegerandin malên wan li Şama peytext. Hafiz Tereman, Rûdaw, Dîmeşq. Temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir sibe saet heft dîsa em ê hev re bin. Ta wê demê. Nûçe bi sponseriya FIB.